Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi salawat me pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbi selamê me bigîne ruhê Hezretî Pêxember aleyhi salatu vesselam. Em dixwazin çişkî li ser duhî axaftin bikin. Vayê YouTube'a ez tê de qale delîlan ez nabêjim. Lakin delîl gişkî tê de yazîkirî ne. Û navê kitabê ku min jê va tiştana anîne gişkî tê de yazîkirine, yanî merace gişkî tê de yazîkirî ne. Û delîl ê ku bixwaze delîl gişkî me tê de yazîkirine. Wanî ji xelkê re qolaytir dibe. Bismillahirrahmanirrahim El-Udhiye Duhî çi ye? Duhî yanî şerjêkirinê heywanekî mexsûs ne her heywanî di wexteke mexsûs de ne di her zemanî de. Di hedîsê de Pêxember aleyhî selatû weselam bi destê xwe di beran şerjê kirine, di Buxarî û Muslîm de hedîs de dibêje tê gotiye Bismillahî wellahu ekber di beran şerjê kirine Pêxember aleyhî selatû weselam. Ema hukmê xwe çi ye? Di mezahibê îslamî de tek ê ku gotiye wacib e Ebû Henîfe gotiye, di mezhebê Henefî de Ebû Henîfe gotiye. Lakin di xence vê xence vê gotinê di mezhebê Henefî de gotinek dibê sunnet e, gotineke din dibê sunnet muekked e. Demekî di mezhebê Henefî de sê gotin hene. Erê. Wekî din cem xence Henefiyan hukmê xwe sunneteke muekked e, ekîd e. Lakin Şafiî zêde dikin ji şoreke din dibêjin ino ji li ser însên Şafiî zêde dikin dibên li ser însanekî di emir de carekê sunnetek ku şerjê bike û ku maleke meran hebe tê de yanî gelek zarî meran hebe merî dihiyake tenê şerjê ke dibe ji ber meran û ji ber malbatê meran giyan. Erê. Li cem malikiyan dibê li ser însanî feqîr ne sunnete bike. Yanî dibê însanî feqîr gerek tune ne ku bike. Lakin feqîr kî ye li mezhebî malikî? Feqîr ew kesî hanî ku li cem wî mesrefî xwe yî salekê heye. Mesrefî xwe yî salekê heye û tiştê xwe yî darûrî gişkî dikane bikire. Eger ku tiştê eşyayê xwe yê darûrî nikane bikire, mesrefê xwe yê salekê tune ne, va navê xwe feqîr e, li vayî nakeve eslen qurban. Wextê dihî kî çax e? Di pê ku nimê îdî dikin we çaxê wexta şerjêkirinê qurban e. Li cem şafiîyan dibên wextê qurbanê dest pê dike di wextê ku merîv kane nimê sunnetuduha bike. Yanî di pê ku ro hilte bi îşî nîv saetekê saetekê teqrîben êdî merî kane di qurbanê şerjê bike. Hetanî çend riyan merî kane şerjê bike qurbanê. Heta çend riya di çend heta çend riya de merî kane qurbanê şerjê ke. Li cem henefiyan û malikiyan û henbeliyan rî îdî û di ro li pê. Yanî sê riyan. Lakin li cem Şafiiyan riyê îdî û sê ro li pê royê îdî. Yanî çar riyan muddê dihî li cem Şafiiyan. Pir însan pirs dikin dibê merî ji dikane ji ber bavî xwe yan ji ber dî xwe va merî qurbanê şerjê bike. Mezhebê Henefî de bav yan dê yan herdiyan yan wesetî kirine gotine kurê min ji ber min va şerjê bike yan wesetî nekirine. Wextê ku wesetî kiribin wê çaxê wê şerjê bikine ji ber bavî bavî xwe ji ber dî xwe ve wê şerjê bikine qurbanê bikine lakin jê naxwin. Wê gişkî li feqîra bela kine. Wextê ku wesetî tune ne bê wesiyet be wê çaxê dikanin şerjê bikin û niyet bikin va ji ber bav ji ber dê û xêrê wê dige wan înşallah û lakin dikanin vê xetreyê jê bixwin jî. Mezhebê Şafî de eger ku wesetî hebe wê şerjê bikine ji ber bav ber dê ve û wê wê çaxê wê goşt gişkî belav bikine jê naxwine. Lakin ku wesetî tune ne, ku wesiye tune ne, di mezhebê Şafî de nabe merî şer jê bike ji ber bavûdiyê xwe ve. Yanî ku wesiyet tune be di mezhebê Şafî de xêrê vê şerjîkirinê nagê bavûdiyan. La yudahî anil gayrî bi gayrî iznîhî, Nabê merî dihî bike ji ber xenca xwe ve bê ku wesiyet be, bê wesiyet ku hebe. Meseleke din jî milet pirs dike, merî merî cayîz dike ku dihî xwe li bajarekî din bike, bişîne bajarekî din. Li cem Henefiyan esl el esl ku merî bajarî ku merî lê li wê derê merî dihî şerjê bike. Cem Henefiyan û cem xenca Henefiyan jî. Cem Henefiyan dibê bînê zekatê ye gerek merî li bajarî ku lê werga li wê derê qurbanê bike. Lakin ku merî me ran hebin, qerabatê me ran hebe, erhamê me ran hebe li bajarekî din merî dike ji wan re bişîne cayîz dike. Û cayîz dike merî bişîne ji hinek misilman re mihtac in, mehawîc in. Yanî bela katî serî wan pê mihtac bûne, pê feqîr bûne yan bê bele, bê bela bajarekî feqîrî mihtac e, cayîz dike me ji wan re bişîne bê kerahet. Li cem Şafiîyan Li cem Şafiîyan îxtîlafî çî bê di nêv ulemayê wan de. Hinekan dibê cayîz dike, hinekan dibê cayîz nake. Lakin va îxtîlafa wextî ku merî dewarekî mesela di makînakêke û bişîne bajarekî din. Bajarê din çi mana xwe ye? Bajarê din yanî ew bajar cîhanê ku merî tê de nimê xwe seferî dike ye. Va meqsûd e yanî. Ê carê ku merî dewarekî di makînakê ke û bişînê bajarekî din li wir merî xwe nimê xwe seferî dike vaya cî îxtîlafê li cem şafiyan. Lakin ku merî peran bişînê bajarekî din ewana li wê derê dihî bikirin û ewana şerjê bikin yanî bînê wekîl ji kesekî ji xwe re wekîl bibînî jê re pera bişînî bê tu wekîlî min î bikirî bikire û şerjê bike û bela bike ew dibê cayîz dike bê yanî bê xîlaf yanî va yanî wekalet e vaya. Hineka dibêjin Îbn Usêmîn Îbn Usêmîn dibêje ku yekî bi tenê li bajarekî bê meselen yekî li Elmanya bê û kulfetî wî zarî wî li bajarekî dibîn din bin em bên li Sûrî ne ew ya dibê ku ji wan re peran bişînê û li wê derê ew dihî şerjêkin Ji ber wî va bihesibî ku li cem hev in. Heywanî ku dike şerjê kine çi ye? Çi heywan dibe ku merî bike qurban, dihî? Ulema muttefiq in gotinê wan yek e li ser ku gerek mîna neam be. Yanî îbil yanî hêştir û elbeqer yanî çêlek û camûs jî. Yan pez be, mî beran yanî û bizin. Xencevanan nabin. Îcarê kîjana çêtir e ku merî dihî bike? Kîjana ji vana çêtir e ku bi merî bike dihî? Li cem Şafiîyan bergiyan hêştir, el-ibil, dûra çêlek, el-beqer, dûra el-da'n yanî pez, dûra bizin. Li cem Henefiyan kîjana goştî xwe yê bîtir be ew ya dahayê çêtir e. Bi îtîfaqê ulemayê îslamê miyak bizinek ji ber şexsekî bû. Lakin çêlek, çêlekek, beqera, heft kes tê de dibine ortax. Îbil, hêştir, heft kes tê de dibine ortax. Ji ber heft kesan dibine. Li cem Henbeliyan yek ji ber malê xwe va yanî malekê gişkî ku ji ber va merî miyakê şerjê bike yan hêştirekî şerjê bike yan çêlekekê şerjê bike dibe. Yanî dêmekî malekî heywanekî ji ber xwe şerjê bikî. Eger ku mî be yan çêlek be yan ku hêştir be caiz dike li cem Henbeliyan. Li cem Şafiiyan heywanekî şerjê bikî ji ber malekê va Sunnet sunnet tê cî. Yanî ne ku mesela malekê pênc-şeşeke tê dane, rabî pênc-şeş heywanî bikî dihî, dibê heywanekî tenê cayîz dike ku merî ji ber malekê va şerjê bike. Wextê ku dike kesek ji ber mera va şerjê bike, merî cayîz dike yekî misilman ji ber xwe va bike wekîl ku ji ber va şerjê bike qurbanê. Û ew ê hanî ku dike şerjê şerjê bike ji ber meram va ew ya wê çaxê wê bibêje yanî Bismillah Wallahu Ekber va ya ji ber filên dibê ne gerek e ku bibêje ti navan bibêje wextê şerjî kirinê niyetê dilê xwe. Bike ku vaya ji ber kesî ve be wanî çêtir e. Aslan Henefî dibêje mekruh e wextê ku merî şerjê bike merî ti nave din bibêjin xênce navê Xwedê Teala. Wanî teqrîben em gihîştine dawiya vê YouTubeê. Ma tiştekî din min ji we re negot, lakin em e yazîkine gişkî wê di YouTubeê de wene bibîne. Ew ya li ser wesfê heywanê ku dikî bikiriye sebedihî yanî ê kur, ê bêdiran, ê mezin, ê nixweş, ê seqet, ê kulek. Vana min nexwest ez bibêjim şerhê wan çikî dirêj dike û bi her kesî ne gerek e. Na însan ku dare mezatê dibêje ez qurbanekê dikê şerjêke me ji min re qurbanek lazim e. Ewana dibêjin dizanin heywanê qurbanê cihê ye û ê goşt cihê ye. Lakin tevî vî îşî em e ji we re yazî bikine, ê ku bixwaze dikane jê bixwîne û jê fehm bike kîjan a dibe kîjan nabe, kîjan ezra pê caîz e, kîjan ezra caîz nake. Û tabî hûn e tê de bibîne di vê youtubê de jî delîlan, gişkiyan û ji kîjan kitabê me va gotina me gişkî neqil kirine û Xwedê Teala dihiya we qebûl bike, xêr û siwabê dihiyê Xwedê Teala we jê mehrûm neke û Xwedê Teala înşallah îdiyake xweş ser we û ser me û ser miletê me û ser misilmanan giyan derbas bike. Xwedê Teala înşallah vê nexweşî ser rûyê erdê rabike îdî însan yanî azad bibe. Vê nexweşî pir însan kire tengayî, pir însan mihtac bûn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Êdî we mubarek be, kullu amin we entum bixeyr, cejna we pîroz be. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.